Belê beriya civîna bilind a NATOyê ya li Enqereyê Trump û Erdogan hevdîtinek dualî pêk anî. Piştî hevdîtinê Trump bi daxuyaniyekê diyar kir ku ew ê mijara F-35 gotûbêj bikin. Ji bo mijara Katsayê jî got ku dem hatiye cezayên li ser dostên xwe rakin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ji bo beşdarê lûtkeya 36emîn a NATOyê bibe gihîşt Enqereyê. Rojnamegerên ku bi Trump re hatibûn peya bûn. Trump li benda Serokkomarê Tirkiyê Tayyîp Erdogan sekinî. Erdogan hat û Trump pêşwazî kir. Piştre derbasî qesra Serokkomariyê ya Tirkiyê bûn. Piştî Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Trump li balafirgeha Enqereyê hat pêşwazîkirin, li Beştepeyê bi Erdogan re hevdîtineke dualî pêk anîn û daxuyaniyeke hevpar dan çapemeniyê. Destpêkê Serokê Amerîkayê Trump mafê axaftinê girt û got. Hûn serokekî wiha ne ku li tevahiya cîhanê rêz ji we re tê girtin. Bawer dikim ku li ser mijara F-35 ji vê lîstika lîderan biryareke xêrê dê derkeve. Em ê mijara F-35 nîqaş bikin. Dem hatiye, em naxwazin li ser hevalên xwe cezayan ferz bikin. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî ev tişt anî ziman. Em dixwazin bi her awayî tiştê ji destê me tê bikin û ji bo aştiya cîhanê gavan bavêjin. Ji bo dabînkirina aştiya li herêmê em bi dostên xwe yên hêja Trump re diaxivin û em vê sempozyûma lîderan pir girîng dibînin. Mijara F-35 ji bo me ne mijareke nû ye. Me berê jî ev mijar bi Emêrîkayê re gotûbêj kiribû û me soza pênc balafiran jî dabû. Erdogan da zanîn ku ew ji bo mijara F-35 an ji Trump berê soz girtiye û got, Trump her dem li ser soza xwe ye. Her wiha Erdogan destnîşan kir ku ew ê geşedanên di navbera Rûsya û Ukraynayê de jî bi dostê xwe Trump re parve bikin, nîqaş bikin û li gorî wê jî gavên xwe bavêjin. Li gor plansaziya lûtkeyê Trump dê piştre beşdarî şîva fermî ya êvarê bibe ku di çarçoveya Civata Bilind a Rêberên NATOyê de tê lidarxistin. Di roja duyem a Civata Bilind de jî tê pêşbinîkirin ku Ew bi Serokê Dewleta Ukraynayê Vladimir Zelensk û Serokkomarê Serdema Veguhêz a Sûriyê Ahmed Şara re hevdîtinên dualî pêk bîne, daxuyaniyeke çapemeniyê bide û dû re ji Enqereyê veqete.